Belê temaşevanên Xwebûnê ji bernameya mijarek û mêvanek em dîsa bi wan hene. Vê carê jî em ê berê xwe bidin komxebat ango şêwira jinên Kurd ya ku li Silêmaniyê pêk hat. Wek hûn zanin du roj berê li Silêmaniyê bi pêşengiya KNK'ê, Kongreya Netewa Kurdistanê KNK'ê komxebatek ango şêwirek civînek pêk hatibû. Em ê li ser wê encamê biaxivin. Niha li gel me birêz hevseroka KNK'ê birêz Zeynep Mûrat heye. Hûn bi xêr hatine. Nav xêrê da bin. Gelek sipas. Birêz Zeynep Mûrat, hûn hinek dikarin qala armanca wê şêwirê bikin? Bi taybetî li çar perçeyê Kurdistanê û Ewropayê jinên Kurd hatin beşdar bûn. Armanca wê şêwirê çi bû û çi hat niqaşkirin? Belê rast e. Di bi boneya 8 Adarê Roja Cîhanî a Jinên Têkoşer bi Kongra Netewî Kurdistan beşa Başûr, Komîsyona Jin beşa Başûr bi hevkarî an jî hemahengî gel Yekêtî Jinên Kurdistan ke ser bi YNK'ê ye komxebatekê saz kirin. Bi rastî de ev komxebat bi şiara an jî bi navnîşana femicide rabigirin, wate qirkirina jina rabigirin. Em dibînîn di roja îro de hem di asta global, di asta cîhanê de û di asta Rojhilata Navîn û taybet di asta Kurdistanê de ku cergey van alûgor an jî guhertinên mezin li ser astî cîhanê û şer di her aliyekî de ye, Kurdistan wekî merkez tê dîtin. Jinên Kurd di vê merkezê de rastî qirkirinê dibin bi rastî. Îcar çar aliyê Kurdistanê em dibînîn asta kuştin û xwekuştinê jina berfireh bûye. Bi pê wan statîstîka an jî bîlançoa em dibînîn her roj di deverekê de dibînin jinek tê kuştin. Îcar sedema kuştina van jina ji her beşekî Kurdistan cudatir e. Yanî bi pê rewşê taybet, bi pê taybetmendiya her beşekê cudatir e. Tibî tebîî em dizanîn yanî du beşên Kurdistanê bin dagîrkarî hene, taybet Bakurê Kurdistanê bin dagîrkarî dewleta Tirkiye siyasetin taybet tê meşandin ser civakê û ser jinên çalak, ser jinên siyasetmedar. Rojhelatê Kurdistanîş ne dûr e li vî zihniyetê, ew jî wek bi bin rejîmekî wekî Komara Îslamî Êran Dîsa bi rêya jina dixwazin civakê helweşînin. Yê here berçavtir em çima li Başûrê Kurdistanê ev komxebat hat sazkirin û armancê wê yanî wek ew ê wê wek xalekî here giring tê de çi bû? Em dibînîn di asta Başûrê Kurdistanê de rastîş asta Başûrê Kurdistanê de rêje kuştina jina pir jûr e. Yanî êdî bûye haletekî wekî diyarde, yanî wekî haletekî metirsîdar e. Loma cê nîgeranî bû ku em di Başûrê Kurdistanê dibînîn hikûmraniyekî Kurdî heye bi ewqas sala wekî yanî bêjîn serbixwe jiyan dikin bin da yanî rasterast bin dagîrkarî dewletekî wekî Tirkiye wekî Îranî ne herçend siyaseta van dewleta li wirî ji tê meşandin Lê em dibînîn çiqas jina Kurd îro deng vedaye di astê cîhanê bi têkoşîna xwe, li vê beşê Kurdistanê heya roja îro rêjeyê kuştina jinan di astekê here jûr e û her roj yanî her nav van di roja de dibînîn jinekê ji aliyê zilamê, ji aliyê birayê, ji aliyê bab, ji aliyê kesekê nizîkê wê hatiye qetilkirin û her cê nîgeranî ew berfirehtir e Wan kesa ew ê van cinayeta encam diden ji aliyê edaletê, ji aliyê dadgehê de cezayê xwe wekî tê xwestin nabînin. An jî mumkin e bên cezakirin lê ev cezaya cêbecê nayê kirin. Lê lewma ev e mijarên pir pir giring bûn bi rastî ku em bikarîbûn nîqaş û guftugoyên berfireh li ser bikin li her çar aliyê Kurdistanê. Yanî armanca serekî ew e em dixwazîn êdî qirkirina jinan bê sekinandin. Çi ji aliyê zihniyeta deselat dewletin dagîrker dewlet netewe bin, çi ji aliyê hundirîn de çiqas deselatekî Kurdî heye lê mixabin em dibînîn zihniyeta qirker, zihniyeta paşverû bi baviksalar di nav civakê de pir pir berfireh bûye û jin tên bi armanc girtin. Bi taybetî kîjan pêkhateyê jinan beşdar bûn, ji kîjan yan yê ku beşdar bûn pêkhate kî bûn û di şêwirê de çi hat niqaşkirin? Belê, rast e, jinên wekû Kongra Neteweyê Kurdistan yanî em di her çar aliyê Kurdistanê de bi nûnerayetî hizb û aliyên siyasî, rêxistinên civakî, kesayetiyên serbixwe û pêkhateyên cuda, rengên cuda yên nav civakê me de tevlî vî komxebatê bûn. Ji Bakur panelîst û mêvan hatin û ser rewşa jin li Bakurê Kurdistanê bin deselatdariya siyasî ku planên siyasî an jî siyasetên taybet bi ser civakê me û taybet bi ser jina dimeşînin, qala wê rewşê kirin. Di Rojhelatê Kurdistanê bi heman şikil nûnerê Rojhelat, hizbekî Rojhelatê Kurdistan hat li wir bi navê jinên Rojhelatê Kurdistan qala rewşê jinên Kurd li Rojhelata Kurdistanê bin sîstemekî wisa takperest an jî paşverû çawa siyasetekê li ser civakê û jina dimeşîne qala vê hendê kirin. Di Rojavayê Kurdistanê dîsa nûnerayetî Xweseriya Rojavayê Kurdistanê bi navê jinên Kurd li wir hat qala rewşa jinên çiqas pêşkeftin heye wan pêşkeftin û wan destkeftiyên mezin jinan di vê beşê Kurdistan Rojavayê Kurdistanê qala wê hendê kir lê di heman demê de em dibînîn beşekî zêde li cografya Rojavayê Kurdistanê bin destê Dagîrkarî dewleta Tirkiye wek ji Efrînê bigire heta Serêkanî heta deverên din çiqas eşkence û çiqas siyasetekî taybet bi ser jina li wan devera de rifandin heye, qetilkirin heye, eşkence heye, şêwazên cuda yên hêrişê hene li hemberî jina wê qala vê hendê kir. Li Başûrê Kurdistanê jî bi heman şekil nûnerekî Yekêtî Jinên Kurdistanê ku ser bi YNK'ê ye ew jî qala rewşa jinên Başûrê Kurdistanê kir wa Tevî ku dîrokeke pir dirêj di têkoşînê de heye lê di roja îro em dibînin jin bêêhatî bêîrade xistin, peravêz xistin, dûr hatiye xistin li hemû navendên biryar û di heman demê de di nav civakê de hêrişekî berfireh li ser heye. Pêkhateyên cuda, nûnerayetî hizbên cuda, rêxistinên cuda lê mijar yek bû ew îş behs behsa rewşa jina bû û ev hemleya qirkirin ku li hemberî jinên Kurd taybet hemberî jinên Kurd tê meşandin çunke carekî din ez dibêjim çima ser jinên Kurd çunke dibînîn îro jinên Kurd xwedî felsefe ne xwedî paradîgma ne xwedî hêz e xwedî hêzekî eskerî ye hêzekî diplomasî ye nav civakê de cê digire û pêşengî dike û here zêdetir ew e ku du beşên Kurdistanê de yan gelek cê û saziya de sistemekê yan pergalekê hevserokî heye ew jî wek destkeftekî mezin ji bo jinên Kurd tê hesibandin. Loma evan deselatdariya wekû tehlûkekî ev pêşkeftina ne wekî tehlûkekî ser xwe dibînin û dibînîn roj bi roj hêrişin xwe berfireh dikin. Loma me pêwîst zanî ku em van mijara hemû li vê komxebatê bê niqaşkirin. Belê di niqaşan de bi taybetî xalên ku derketin pêş çi bûn, biryarên ku hatin stendin çi bûn û dîsa plansaziyê ku we dan pêşiya xwe çi bûn? Belê rast e. Rast e yanî em dibêjîn yanî bi dirêjayî dîrok û heya roja îro bi qonaxên cuda cuda jin xebat meşandîne, şoriş kirîne, bi pêşkeftinên pir mezin, destkeftiyên pir mezin hene çi di asta têkoşîna jina li Bakurê Kurdistanê, Rojava heta di asta Başûrê Kurdistanê û Rojhelatî jî lê mixabin em dibînîn pirsgirêka mezin heye ew îş yeknegirtina jina. Ew îş nebûna çetrekî hevgirtî ji bo jinên Kurd loma bi pêwîst hat zanîn an jî daxwaz hat kirin ku îro jinên Kurd bi cudabûna fikr û boçûnê wa, întîmaatên wa an jî ser bi çi îdeolojiyeke ser ci hizbeke lê em dibînîn pirsa jin hemû komê serhev diket loma Ma bi pêwîst zanîn ku di roja îro de bi yekdengî, yekrêzî û yekgirtina jinan bê sazkirin û hat tekezkirin ku her çend de du konferansên neteweyî jinên Kurd hatibû çêkirin, yek li Amed bû a din jî Hewlêrê bû, amadekarî ji bo sazkirina konferansa sêyî jî hatibû kirin lê bi sedemên cuda hendek paş ket. Lê daxwazî jî hebû di konferansekê ne astê wan du konferansa wisa mezin lê mirov karîba nav plansaziyê de ku konferansekî ji bo her çar aliyên Kurdistanê de bên cem hev, jinên Kurd û van mijarên giring, mijarên pêşketinê û mijarên astengkirinê bên niqaşkirin ku em çawa bikarîn bi yekdengî û bi yekrêzî. Xala here giring nav encamname ev bû ku yekrêzî û yekdengî jinan çawa dibîte sedemekî ku em bikarîn pêşî li van hêrişa bigirîn û van plana bigirîn ku li ser jinanên Kurd tê meşandin. Xalekî din giring bû mesela mijara jinên Şengalê bûn. Nûnera. Jinên Şengalê bi nav komxebatê de rewşa jinên Êzdî anî ser ziman di çiqas rastê eşkence û rastê hêriş bîne di dema fermana 74emîn 3 Tebaxê 2014 û di roja îro de diçe astekê de ne. Astekî pêşketî de ne, îro jinên Êzdî di nav hêzên eskerî xwe parastinê dikin, nav hêzên rêveberiyê ne, lê di heman demê de ew zihniyet hin berdewam e, hêriş hin berdewam e li ser civaka Êzdî. Loma qala hindê kir ku xwedî derketin ji bo jinên Êzdî di astê her çar aliyê Kurdistanê bi pêwîst hat zanîn. Di xalekê li van encamname ew bû ku parastina jinên Êzdî piştgîriya xebat û têkoşîna jinên Êzdî wekû erkekî neteweyî ye, erkekê ser şan milê her jinekî Kurd e di her aliyekî Kurdistan û her deverekî cîhanê de be. Ev ê ji xalekî pir pir girîng bû. A din bangewazî li ser cem Kurd û Kurdistaniyan hat kirin ku êdî zemîne ji bo pêşketinên jina birexsênin. Êdî roj roj ew e ku jin cihê xwe di her aliyekî de çi siyasî be, çi civakî be, çi edaletî be, çi biwarên din be cihê xwe de bigire û hîç astengiyekî bo neyê danîn ji alî hêzên siyasiyê de. Dîsa bangewaziyekî ji bo tevahî rêxrawên cîhanî a jina hat kirin ku piştgîrî li xebat û têkoşîna jinên Kurd bikin û di heman demê de li hemberî hêzên dagîrker ku siyasetên taybet bi ser gelê me û taybet ser jinên Kurd dimeşînin wekû helwêstekî bê nîşandan ji bo hindê. A girîng ew bû bi rastî nav nîqaşa de ji xalên pir girîng li ser vî mijarê hatin anîn ser ziman ew bû ku mumkin e di Taybet eger Başûrê Kurdistan û heta beşên din hendek qanûn an jî yasa ji bo parastinê mafê jina mumkin e ji hendek cêya hebin. Lê mixabin van qanûn û van yasa ku wekî destkeftî ne bo jina di aliyê praktîkê de nayên praktîzekirin, di nav civakê de nayên praktîzekirin. Loma bang hat kirin ku mîkanîzmekê bê dîtîn ku ji bo aktîvkirina van qanûna, van yasaya ku ji bo Parastina mafê jina hene û derfet an jî kar û xebat ji bo damezrandin an sazkirina yasayên berfirehtir ji bo parastina jina û ji vî çarçovê de bangekî berfireh ji bo hem hikûmet û hem parlamentoya Başûrê Kurdistan hat kirin ku ew mîkanîzmekî bibînin ku çawa bibîne piştgîrî ji bo van yasaya an jî zemîneyekî birexsînin ku yasaya û teşrî'ên nû ji bo parastina mafên jina bên derxistin û wan kesa ku tên sizadan çawa edalet cihê xwe bibîne ji bo cêbecêkirina van sizaya li ser wan kesên tawanbar ku tawan an jî cinayet li hemberê jina encam diden. Bi vî şiklê bû bi rastî yanî kurtasî naverokê van xalên ku li ser hatin sekinandin yekgirtî bû, piştgîrî xebat û têkoşîna jina û xwedîderketin ev ê ji xalek bû her beşekî Kurdistan, jinên her beşekî Kurdistan berpirsyariyekî neteweyî ser milê wa heye ji bo xwedîderketin ji bo jinên beşekî din. Wekî mînak em dibêjin rewşa jina li Bakurê Kurdistanê de parlamenter hene, siyasetmedar hene, çalakvanên civakî hene, hêriş û ser wa tê kirin, tên girtin, tên eşkencedan. Erk û berpirsyariyetî her sê beşên din in, jinên her sê beşê din xwedî li van jina derkevin û wekû mînkanîzmekê bibînin ku em çawa bikarîn alîkarî hevdu bikeyn û xwedî derketin li hevdu bikeyn û her wesa bo Başûrîş û bo Rojhelat û bo Rojavayîş bi heman şikil her jinekî rastî hêriş û eşkence bê çi di sedema yanî ji bi sebeba zihniyeta deselatdarî a dewlet netewe wekû hêzên dagîrker û çi li aliyê Zihniyeta deselatdarî nav civakê de ji aliyê zimanê zilama de yanî pirsgirikên civakî û pirsgirikên siyasî em xwedî li hevdu derkevîn û piştgîrî bideyn hevdu. Belê. Pirsa me yê dawî wekî ji bona pêşerojê xebatê ku hûn bidin pêşiya xwe an hûn bikin wekî şênber yan plansaziya ku hûn bikin çi derket? Belê rast e, yek ji plansaziyê here giring ew e ku di çarçoveya mesela yekgirtina jina ji bo yekxistina hêzên neteweyî a jin pêwîst hat dîtin ku konferansekê berfireh ji bo jinên her çar aliyê Kurdistanê de em çêkeyn û di vê çarçoveyê de dikarîn em her beşekî Kurdistanî ji cuda em bigirîn dest. Yanî planekî wisa heye van kor û kobûnewa van komxebata. berdewam bin û di encamê van komxebata de hendek lîcne, hendek komîsyon derkevin ji bo berdewamîdan bi van xala ku hatîn daxwastin. Yek dozînewey mîkanîzmekî ji bo cêbecêkirina qanûn û yasa, du amadekirina bîlançowa. Çunke em dizanîn yanî çi ji aliyê dewleta Tirkiye, çi ji alî dewleta Îranê yan her çi hêzekî deselatdar bîlançoyên fermî nîne ji bo rêjeya wan pirsgirika yan qetilkirina jina çawa ye. Loma pêwîst bû bi wekû saziyekê an jî dezgeyekî serbixwe neteweyî a jinên Kurd bê damezrandin ji bo pêdaçûnewe bo van pirsin jina di her çar aliyê Kurdistanê. Ev e wekû plan hat daynîn. Di hewê ew ê dinîş ew e ku em bikarîn peywendiyên xwe navbera jinên her çar aliyê Kurdistanê bihêztir bikeyn. Ew jî bi rê encamdana kor û semînara, bi rê serlêdana hevdû bikeyn. Bi vî şikleyê de em bikarîn van peywendiya navbera jinên Kurd hêztir bikin çunke rastiyek heye parçebûn di siyaseta Kurdî de bûye sedemekî ku parçebûn di nav jinên Kurd de çêbibe û ew jî dibîte pirsgirika mezin tiviya jinên Kurd bigene wî astey ku îdî parçebûn siyaseta Kurdî nebîte sedemekî ku parçebûnê jina çêbibe. Ji bo vana pêngavên wê berfirehtir bê danîn ji rêka kor û semînara û rêka serlêdana bi rêka pêwendiya û di heman demê de hindek lijne û komîsyona bên damezrandin ji bo ketina nav civakê de. Çunke em bi tenê behsên jinên nuxbe nakein, jinên elît nakein. Civakê me pêwîstî piştgîrî heye. Loma Ji bo guhertina vî zihniyetê her çend em xwedî pergalên, em xwedî felsefeyê azadî jî nîn, lê mixabin hendek beşên civakê de heya niha bi pê zihniyetekê duwakewtû, bi pê zihniyetekê baviksalar ji hemberî jina de tevdigerin. Loma pêwîstî bi kar û xebatekî civakî jî heye li ser vî esasê jî hendek plan li ser vî esasê jî hatin dayîn. Belê. Yanî ku heta jinên Kurd yekîtiya xwe ava nekin û siyaset jî yekîtî pêş nakeve, yekîtiya gelê Kurd jî pêş nakeve. Ji bona wê berî her tiştî divê jinên Kurd yekîtiya xwe pêş bixin. Em gelek spas dikin. Ez jî spasa we dikim û serkeftin ji we re. Belê temaşevanê Xwebûnê me hewl da ku derbarê şêwira jinan ya ku li Silêmaniyê pêk hat em biaxivin. Rêzdar Hevseroka KNK'ê Birêz Zeynep Mûrad bû mêvanê me em gelek spas dikin. Em geştin dawiya bernama xwe ji bîr nekin bibin aboneyê Xwebûnê û Xwebûnê bişopînin. Dema we xweş.